Guhdarên hêja hûn ê parêznameya Serokê Gelê Kurd Abdullah Ocalan ya bi navê Parastina Gelekî ku ji Dadgeha Mafên Mirovan a Ewropayê re nivîsandibû guhdarî bikin. Şeş, Li Kurdistanê hayjixwebûna Kurdan û xulaseyekî kin ê berxwedanê. Tevî ku ev beşa bi giştî vê mijarê tarîf dike, em ê hewl bidin bi xulase û encameke kurt temam bikin. Kengî gel li cudahiya xwe ya ji rejîmên qraliyetan hayil bûn, şoreşên siyasî yên Ewropayê dest pê kirin. Beriya her tiştî bi vê hayjixwebûnê gel ferq dikin ku dîroka wan ji ya qraltiyê cuda ye. Dîrokên berê hemû yekpare li ser çîrokên pêkhatin û dewama împaratorî û qraliyetan bûn. Li Rojhilata Navîn ev têgihîştina dîrokê hînê jî xurttir e. Qral û împarator xwe yan Xwedê yan jî weke siya Xwedê Her tiştê di derbarê civakê de weke hêza mutleq dikarin diyar bikin. Hebûnek li derveyî wan û bedenek nayê fikirîn. Ferdên ebd in tenê dikarin bi bedena wan, bi hebûna wan a bibin parçeyekî wan dikarin manîdar bibin. Mijarên mîna nasnameyeke cuda, mafê mirovan, hela hela demokrasî divê di fikrê de jî nebin û lanet li wan were kirin. Ji ber ku ev mijar li hemberî hebûna wan a pîroz rastiyên bi lanet îfade dikin. Ev têgihîştin beriya şoreşa Îngilistanê di sala 1640 de û di serê sedsala hejdemîn de ji aliyê hin rewşenbîr û dîrokzanên Îngilîz û Fransî ve hat guftûgokirin. Di encamê de ferq kirin ku nasnameya gel û netewekî cuda ji qraliyetê û dîsa dîrokeke gel û netewan ji ya qraliyetê cuda heye. Piştre li ser navê mafên netewî daxwazên cur be cur ên çînan derketin pêş. Her çînê xwe û netew yek tişt hesiband. Bi vî awayî li Ewropayê berê pêla mezin a netewan û paşê tevgerên çînî li pey hev rabûn. Li Tirkiye û Rojhilata Navîn gel û netew piştî Tanzîmatê di sala 1840 de bi tevgerên Osmaniyên ciwan û Jon Turkan li cudahiya xwe ya ji padîşahtiyê hayl bûn. Rewşenbîrên meşrûiyeta yekemîn û duyemîn cudahiya di navbera padîşahtî û netew de hêdî hêdî anîn ziman. Bi komarê re netewa Tirk bi zimanekî pir radîkal hat îfadekirin. Her çend aliyên Atatürk ên bavikanî hebin jî, di warê pêşdebirina têgihîştin û pratîka netew de ji Osmaniyan pir cuda gavên mezin avêtin. Pir zêde ketibû bin tesîra têgihîştina netewî ya Fransî. Dibû ku di şert û mercên dagirkeriyê de têgihîştina netewîbûyîneke radîkal pêş bikeve. Piştî rizgariyê netewîbûyîna radîkal bi bandora konjekturê jî ser li rastiya civakî girt. Ji lewra aliyê wê yê şorişgerî bi sînor ma. Piştî salên 1950 netewparêzî têra xwe bi faşîzmê hat barkirin. Paşê bi salên 1980 re bi sentezkariya Tirk-Îslam bi têkilkirina têgihîştina netew û ummetê nakokiyên çînî têra xwe xira kirin. Mirov dikarin neo-îslamê berovaciyê vê meyla giştî bifikire. Mîna van bûyeran li Îran û qada Ereb jî qewimîn. Li xwehayilbûn û berxwedan du rastîne hevdu xwedî dikin. Di roja me ya îro de li xwehayilbûn bi ekolojî, femînîzm û di warê çandên jêr de bi kûrahî dewam dike. Hayjixwebûn û li xwehayilbûn ji nêz ve têkiliya wan bi azadiyê re heye. Heta cudahî neyê fêmkirin, yekparebûna mirovan dike kole û bandora wê ya ditevizîne li dawiyê nayê hiştin. Nasnameyên xwe dispêrin cudahiyan rê li ber civakên azad û afirîner vedikin. Kurd li Kurdistanê weke netew û gel pir dereng li hebûna xwe hayl bûye. Her çend serhildanên sedsala nozdemîn hisa kurdîtiyê hişyar kiriye jî lê vê pê hesînê nekariye têgînên bingehîn, padîşahtî û meliktiyê li dawiyê bihêle. Kurdîtiyeke cuda, kurdîtiyeke qiralparêz e. Nafikire ku ji têgihîştina sultantiya serdema navîn xwe veqetîne. Ji lewra ji sedsala nozdemîn heta nîvê sedsala bîstemîn têgihîştina kurd li têgînên gel û netew ji hişyarbûn û lixwehaylbûnê dûr e. Ji nîvê sedsala bîstemîn pê ve rewşenbîr di nava xwe de li ser rastiya kurd dest bi guftûgoyê dikin. Ya esas ev ekol di nav kevneşopiya çepgerên Tirkiyê de dest pê kir. Şêxtî û eşîrtiya li başûrê Kurdistanê di wê hêzê de nebû ku karibe meyla kurdîtiya klasîk derbas bike. Têgihîştina kurdan ew bû ku di şûna melîkê tirk, ereb û fars de divê melîkekî kurd hebe. Ji vê wêdetir ti kûrbûn û ponijandina wê nebû. Partiyên komûnîst ên sosyalîzma reel û yên burjuwaziya biçûk û partiyên feodal xwediyê têgînên cuda yên netew û gelê kurd nebûn. Qîma xwe bi hin nirxandinên taktîk anîn. Xebateke cidî ya polîtîk û dîrokî nekirin. Kevneşopiya çepger a Tirkiyê, nemaze pêngava wê ya piştî salên 1970 yî ji bo aktualîzekirina têgihîştina netew û gelê Kurd alîkariyeke girîng kiriye. Slogana Denîz Gezmîşan a ji bo azadî û biratiya gelên Kurd û Tirk li ber sêpêya dardakirinê xwedî girîngiyeke dîrokî bû. Di serî de Mahîr Çayan û Îbrahîm Kaypakkaya gavavêtinên gelek şorişgeran ji bo biratiya gelan xwedî heman girîngiyê ne. Lê belê slogan bi serê xwe têra berxwedan û çalakiyê nake. Berxwedan bi serê xwe hewceyî bi qonaxeke nû dibîne. Cudabûyîna gelê Kurd bi pêşketina du aliyan dest pê kir. Hem xwe ji têgihîştina netewî ya şoven a Tirk qetand, hem jî xwe ji netewparêziya paşverû ya Kurd kir ku ev di zik hev de pêk hatin. Derdorên bi maskeya çepgir a ji her aliyan ve tevdigeriyan û hegemonyayeke giran a îdeolojîk dikirin, şikandina wan li aliyekî, şikandina rewşa zextê ya serbest a hêzên tehekumkar ên bi îqtidara dewletê re di nav hevkariyê de bûn li aliyekî din. Xilasiya ji van hîç hêsan nebû. Tehekuma îdeolojîk û pratîk hem hêza entelektuel û hem jî birêxistinbûyînê ferz dikir. Vê yekê jî pir bi lez rê li ber berxwedanê vedikir. Rewşa siyasî û qanûnî ji bo xebateke têkûz a zîhniyetê dest nedida. Şêwazeke tevgerê ya mîna Hezretî Muhammed li Mekkê, Hezretî Îsa li Qudsê, li Ronesansa Ewropayê mîna Galileo Galilei û Giardino Bruno tevgerek dixwast. Ez yek ji wan kesên ku di vê pêvajoyê re derbas bûme, Eger bi awayekî çîrokî bînim ziman wê rastî hînê baştir were fêmkirin. Min hînê di dibistana seretayî de ferq kiribû ku cudabûyîna kurd li serê mirov dibe bela. Tevî ku ez ji dibistana seretayî heta lîseyê di wê hêzê de nebûm ku xebateke zîhnî bikim lê timî xwe weke qeydekê li lingê min digerand. Çendîn ez direviyam ew li pê min dihat. Lê bi îdeolojiya fermî ya li dibistanan hûr û kûr dihat hînkirin, min bi qasî serê derziyê jî agahiyek ji bo bersivê nedidît. Eger te tirkîtî jî bi temamî qebûl bikira, kevneşopiya kurd a kevnare, em ji malbatê bigirin heta her cihê tu biketayê li her devera herêmî ya diyar bû ku kurd e, bang dikir û digot, Ez heme. Mirov bi dirûtiyeke mezin re rû bi rû dibû. Eger tu ji kevneşopiyê qut bûyayî, tu ji beşekî mezin ê rastiyê qut dibûyî û ev jî revek xwe xapandinê bû, bi xwe re sextekarî danî. Şexsiyet dihat dejenerekirin. Mirovê ji nasnameya xwe qut dibû, mîna pelê darê yê ji darê qut dibû diket valatiyê. Tevî kes û şexsiyetê, civakê jî morala xwe wenda dikir. Her roja derbas dibû, di nava jiyanê de baş dihat dîtin, kesê ji kevneşopiyê, ji rabûrdûyê qot bibe û civaka xwe înkar bike, dibe şexsek welê rê li ber patolojiyê yanî kesê bi nexweşiyê vedike. Li aliyê din tirkîtî, li Îran û qadên ereb bi heman awayî, bêyî ku bi xwezayî were qebûlkirin, bi zimanekî me jê fêm nedikir mîna ayînên dînî bi me didan jiberkirin. Ha tu bi erebiya fêm nakî bûyî misilman û ha jî bi merasîma hînkirinê ya fermî ya Tirkiyê. Her du jî heman encamê didin. Duayên mirov fêm neke û jê re bibêje amîn, ji xwe Kurd bi sedsalan e bi navê îslambûyînê di nav nezanî û cehaleteke mezin de hatin gevizandin û bi dînê hemdem ê tirkkirinê re jî şexsiyeta wî bi xedarî hat xirakirin. Dibe ku mirov fêm bike kesek têgihîştî bibe misilman an jî bibe tirk. Hewcedariyên civakî dikarin van bihevrebûyînan watedar bikin. Lê tirkîtî û misilmantiya rojane weke îbadetan didin jiberkirin 100% awarte ne û nabin mijara hîndekariyeke hemdem. Min xwest ez wateyê bidim her duyan jî. Min hînê di dibistana seretayî de dilê xwe bijand Tirkiyê û min xwest ez bibim dîndarekî nû. Lê heta ku di salên 1970 yî de di nav atmosferên çepgir ên entelektuel de zêde guftûgo hebûn û di nav van nîqaşan de pirsgirêka Kurd jî hebû. Di vê atmosferê de biryardariya min pêş ket. Xuya bû tirkîtiya xwe dabû ser min û dîndariyê li ber çepgiriyê zêde nikaribe li ber xwe bide. Hemsalên me yên ciwan bêyî cudahiya Kurd û Tirk bikin, bi cesaret azadî û serxwebûna her du gelan diqêriyan û vê yekê jî wê rengê rastînê tercîha jiyana min diyar bikira. Wendakirina pêşengên her yek ji wan ji bo me qehremanek bû, êdî dikir ku ez mîna meseleyeke namûsê nêzî dozê bibim û li ser rêya wê cîh bigirim. Di vê pêvajoyê de ez li dijî her du zextan li kurdbûyînê xwedî derketim û vê yekê bi xwe re gavavêtineke dîrokî anî. Di vê demê de xebatên xweser ên li ser rastiya Kurd bi derfetên pir bi sînor dihatin meşandin. Di dest de şîroveyên hissî yên aliyên wan ên netewparêziya paşverû xurt hebûn û şîroveya dogmatîka sosyalîzma reel ya mafê her netewî heye çarenûsa xwe diyar bike hebû ku her du ji rastiyê dûr bûn. Rastiya Kurd di nav guftûgoyên heye tine, mitîngeh e yan na hatibû asêkirin. Ne agahiyên dîrokî yên civakî, ne jî têra xwe belge hebûn, ne jî şîrovegerên kûr ên objektîf ên sosyolojiyê hebûn. Li cihekî tarî derbarê hawîrdorê de hukm dihat dayîn. Ji aliyê din ve rewşa siyasî timî tengezar dibû, polîtîka kevneşopa dewletê di derbarê Kurdan de ji ber tirsê ew dikirin xwedî helwestên lezgîn. Aliyan bi lez dixwestin hin tiştan xilas bikin an jî ji binê hin tiştan derbikevin. Lê agahî û şîroveyeke pir bi sînor a derbarê serdemê de jî dide nîşan ku statukoya heyî ne qebûl dike ne jî tê qebûlkirin. Statukoyê nefikirandina reformê tespîteke pir normal tavilê kramînalîze dikir û dikir mijareke dadgeriyê. Ji bo xebateke legal hêvî bi qasî nebe hindik bû. Ji aliyê din ve Kurdîtî û çepgirtiya hatibû hînkirin berxwedaneke nebe nabe ferz dikir. Weke berxwenedan û ji mirovtiyê derketin heman tişt bûn. Bi namûsbûneke rastîn di bin her şert û mercî de xwedîderketina li dozê û parastina wê ferz dikir. Di vê rewşê de bi komeke teng a ciwanan, komeke bi sînor a sempatîzanan dihat avakirin. Her çend li ser şerên rizgariya netewî pir ders dihatin dayîn û bawer dihat kirin ku wê bi rêbazên gerîlla destanê bêne nivîsandin jî, dîsa şansê wê ji utopîkbûyînê wêdetir nebû. Eger bûbûya ser çavan, eger nebûya Xwedê kerîm bû, wê paşê bihata fikirîn. Di vê qonaxê de dîsa hîcreta ji Mekkeyê, belavbûna şagirtên Îsa, çîle û êşa şervanên zanistê diket pêvajoyê. Teqîna guleya yekemîn protestoyên destpêkê li ber derî bûn. Koma bawermendan hema li ber şehîddayîn û mehkûmên wê yên yekemîn bûn. Dîrokê weke di gelek bûyerên civakî de pêvajoyeke trajîk ji bo rastiya Kurd jî dixist rojevê. Her tiştî trajedî ferz dikir. Dozê 100% canfedayên xwe dixwestin. Bi gotineke din, li gorî yên dijber xwedayan qurban dixwestin. Ev atmosfera cudabûyîna Kurd tê de derbas bû û pêş ket, hînê wêjeya wê nehatiye kirin û nivîsandin. Lê divê 100% were kirin û nivîsandin. Ya rastîn ev pêvajoyeke divê bi hêza wêjeyê bibe roman, utopya, trajedî, dram, çîrok û heta sînema. Pêwîst e bi awayekî berfireh were nirxandin. Mesele ev e, tovek tê reşandin. Wexta tê reşandin nayê zanîn ev tov pûç e yan na. Wê hêşîn bibe nebe nayê zanîn. Tenê hêvî tê kirin. Mîna ku were gotin hêvî nanê xizanan e. Bixwe bi qasî dixwazî bixwe. Bi vî awayî stûxwariyeke weke ya li ber çarenûsê stû dihat xwarkirin. ser berxwedan û cudabûyîna Kurd a di serê salên 1970 yê re ji 30 salî zêdetir wextek derbas bû. Rastiya derket holê ne tenê derfetên çareseriyê û rohnîbûnê ji bo hebûna Kurd derketin holê. Ya esas, anormaltiye ku Kurd û dewletên welatên cîran mîna êsîr girtibû hilweşand. Zexteke netewî ya hundirê wê vala û pûç derket. Baş îspat bû ku sîstemeke zincîrwarî ya her kesî girê dide, ya mehkûm mehkûm dike, mehkûm dike êsîrê hakim şansa wê yê jiyanê nîne. Derseke din a hatiye wergirtin ew e ku eger şeref û heysiyeta civakê neyê hilgirtin wê ti pêşketinê nebe. Şeref û heysiyeta civakê jî ew e ku mirov xwedî li xwe derkeve, ji xwe piştrast dibe. Hêza xwezanîn û xwepêşdebirinê ye. Civakên nebin xwediyê vê hêzê wê di nav hakiman de ti qîmetê îfade nekin. Ev jî derseke din e hatiye fêmkirin. Kesê xêra xwe li xwe nebe nikare xêrê li keseke din bike. Kurdê ev çend naçar wê karibe çi xêrê li kîjan cîranê xwe bike. Eger bibe mêtingeh jî dikare qîmetekê îfade bike yan jî rêya ji bo bibe qîmetekê dikare vekirî bihêle. Berî derketina rê bi rastî pêşiya Kurd girtî bû. Ji daristaneke dirîkan rê lê girtibe zêdetir sextekarî lê dibûn. Dikare were pirsîn, gelo hêja bû ji bo van çend dersan ewqas êş û keser bihatana kişandin? Bersiva herî baş a ji bo vê pirsê ji bo kesan û civakan pirseke dijber e. Gelo civak û kes dikarin bêrûmet û bêşeref bijîn? Mabest û meram ew e ku di dîrok û hemdemiyê de nasnameya dest jê nabe û her kes nîşaneya azadiyê dihesibîne nebe, gelo qîmetek û maneyek jiyanê dibe? Kesên ev qîmet û mane wenda kirine, gelo dikarin qîmetekê bidin kesên din? Tirk, Ereb û Fars jî di nav de hemû tebeqeya jor a rêveberiyê, dema Kurdên naçar û qediyayî ji bo rewşa xwe li cih dibînin, xwe dixapînin. Eger di dîroka Tirkiyê de Kurd di dema herî krîtîk de bi kêr hatibin ew ji qîmeta Kurdan a wê demê tê. Eger qîmeta Kurdan wê wextê nebûya ma Kurdan dikarîbûn tevlî şerê rizgariyê bibûna. Wê wextê di navbera Kurd û Tirkan de zêde newalên kûr venebûbûn û hînê hêviyên ji bo paşerojê parve dikirin. Eger di roja me ya îro de şerek bibe gelo Kurdê wek berê mil bidin milên Tirkan û şer bikin? Bersiva herî baş a vê pirsê Kurdên li Iraqê didin. Eger rejîma Iraqê Kurd weke bira li cem xwe girtibûna, ma wê biketa vê rewşa trajîk. Wer tê fêmkirin ku têkiliya di navbera Kurd û Tirk de, yanî Fars û Ereb jî, nemaze tevahiya sedsala bîstemîn rewşeke herî anormal derbas kiriye. Dîrok dinivîsîne ku di nav sultanên Osmaniyan de ji bo çareserkirina pirsgirêkan kesî mîna Sultan Yavuz Selîm şîdet bi kar neaniye. Ew bi xwe jî wexta polîtîka Kurdan pêk tîne rûpelekî spî dişîne û wiha tê gotin, Hûn çi dixwazin binivîsînin di asta qanûnê de ye. Ji ber ku li bin rûpelê spî mora Yavuz heye. Ev çîrok divê dersekê bide û tebeqeya rêvebir a di şîdetê de israr dike û xemsar e tiştekî ji vê çîrokê fêm bike. Atatürk ji aliyê tebeqeya jor a rêveber ve timî weke nirxekî tê îfadekirin. Lê Atatürk jî helwestek wî li hemberî pirsgirêkan heye. 100% maneya civakî esas dibîne. Eger hewce bibîne dipeliqîne. Na eger helwestek din hewce dike, dikare heta sibê ranezê bifikire û di dawiyê de çi pêwîst be, dike. Kes nikare guman bike ku ew serokekî welê nebû. Lê wî ti carî pirsgirêkek bi vî rengî welatê wî dewletê wî tengav bike, deyndar bike û di tehlûkê de dihêle nedihîşt. Ji xwe û dibêje, azadî karektera min e. Kesekî xwedî vê nasnameyê eşkere yê li ser navê rizgarkirinê dewletê bi terîqetan re parve nake. Netewparêziyeke çiqas mezin a Tirkîtiyê hebûya jî wê hewl bida Kurdan fêm bike. Li gorî karektera Azad wê ji vê rewşê re çareyek bidîta. Mirov dikare ji vê guman bike. Beriya îsyanan gelek caran behsa vê îhtimalê nekiriye. Wexta bi ser îsyanan de çûye jî armanca wî astengkirina Kurdîtî û azadiyê nebûye. Berova jî weke wî jî baş dizanîbû di encamê de yê Kurdîtî û azadî jî birin lîstikên emperyalîzmê nebûn. Wê ev rastiyê hînê çiqas bêne veşartin û ji bo rê li ber berxwedaneke din a Kurdan veke wê bi israr hînê çiqasî provokatîv bin. Di berxwedana 1970 î de bandora dogmatîzmê pir giran hebû, ji lewra çalakiya bi xwezayî pêk bihata jî para xwe ji encamê werdigirt. Partîbûyîn, avakirina enî û bereyekî, eskertî û xebatên din ji nêz ve di bin vê zîhniyetê de şekil werdigirtin. Tevî hemû xebatên ji dil û durust, xwe xilaskirina ji destê dogmatîzma mora xwe li hemû demên civakê xistiye, ji tevgereke xam a wê demê hêvî nedihat kirin. Bi qasî ku ji sosyalîzm, rizgariya netewî û gerîlatiyê hatibû fêmkirin bi cih dihat anîn. Lê wexta dihat firdandin û kolan rastiyê bi xwe sînorên xwe destnîşan dikirin. Ne ku jiyanê li gorî teoriyê, teoriyê xwe li gorî jiyanê vedigeran. Bûyerên bi heman rengî ji bo sîstema zextê ya netewî jî têne qebûlkirin. Sîstem jî bawer dike ku helwesta dogmatîk baş lê kolaye û xwe ji bo rewşeke muhtemel amade kiriye. Dema pêş me bi dersên ji 30 salê zêdetir tên nirxandin. Ne tenê dersên berxwedanê, veguherîna li dinyayê jî di çarçoya heman nirxandinê de tê kirin. Rastiya Kurd a li Kurdistanê jî pêşketinên girîng jiyaye û hînê dijî. Lê ya esas pirsgirêk hînê jî di rewşa kaotîk de ye. Bi qasî li gelemperiya Rojhilata Navîn li Kurdistanê jî gengaz e rêbazên çareseriya siyasî û eskerî pêş bikevin. Di vê rawestgeha dîrokî de weke derseke mezin ji bo çareseriyên demokratîk aştî esas hat dîtin û terikandina şîdetê bi awayekî beramber bi israr hat ferzkirin. Lê eger vê carê jî guh nedin heman israrê û di rêya eskerî de bi înad û rik bimeşin, Ji bo derketina ji rastiya kaosa dîrokî û civakî wê berxwedana aktîf a eskerî hewce bike û vê carê berxwedana aktîf a eskerî wê xwe bixîne rojevê. Di salên 1970 î de rêveqetînên eskerî û siyasî nebûn. Berxwedan mîna çarenûsê bû. Lê min di vê parêznameya xwe de hewl da îsbat bikim ku ji bo salên du hezarî wê heman tiştê neyê gotin. Ji bo her du rê baş werin dîtin, divê pirsgirêkên muhtemel ên pêşketina çareseriyên eskerî û siyasî bêne dîtin. Ji bo ji nêz ve hayilbûna li derfet û îmkanan, divê bûyerên mîna bahozê yên 30 salên dawiyê qewimîne ji hemû aliyan ve werin nirxandin. Di nirxandineke bi vî rengî de wê sûd û feyde hebe. Belê, we parêznameya Ocalan ya bi navê Parastina Gelekî guhdarî kir heta beşeke din dem baş.